Divan dîmenên ku hûn temaşe dikin de kesên tên xuya kirin ne penaber an jî ne hem welatiyên Sûriyeyê ne. Kesên di dîmena de tên xuya kirin çeteyên Daişê bixwane. Çeteyên Daişê li nêzî tank û obûsên TSK hatine bicihkirin, hewl didin derbasî Sûriyê bibin. Ev dîmen li navça Elbeyliya Kilîsê di dema sewqiyata leşker û tankan de hatin kişandin. Çeteyên Daişê bêyî pirsgirêk û astengê sînor derbas dikin. Li gel derbasbûna çeteyan derket holê ku çete gefên serjê kirin û kuştinê li şêniyê navçeya Elbeylî dixwin. Şêniyê navçeya Elbeylî têkildarî derbasbûna çeteyan axivîn û diyar kirin ku sewqiyata leşkeriya têkirin ji bo çeteyên Daişê bi hêz bike têkirin û anî ziman ku rojê 100 çete derbasî Sûriyê dibin.